Îro li taxa Şêx Meqsûd bi dev zirne û tilîliyan Lemya Oso û him jî Mihemed Emîn Smaîl hatin pêşwazîkirin. Lemya Oso û Mihemed Smaîl ev bêhtirî 31 salî bû di zindanê dewleta Tirk de bûn û îro serbest hatin berdan. Bijî berxwedana Îmralê! Bijî berxwedana zîndana! Serok jiyan nabe! Serok jiyan nabe! 31 sal û heft mat hepsê da. Berî wê ji em bin çend sala nizîka 37 sala me ez li vir dûr im dîsa vegerîm. Gava ez hatime hevala yek bi yek silavê xwe ji we re hene. Yani hevalên hepsê ji xwe pirtir bi rastî jî derdê we vi derê ye, rojava ye. Her carê ku xeberekî nebaş derdikeve wê şevê nikane razin. Yani bütün derdê wan e, hemû kula wan e rojava ye, bi derê ye. Ji bo wê yekê ez yek bi yek silavê hevalan ji we hemû ku re dibêjim û we jî spas dikim.